Li her cihekî dengê Debajê pêşkêşkirina butana demjimêr şeşa û destpêkê de jî Sernûç e. Serok Mesûd Barzanî spasiya hikûmeta Fransa ji bo dermankirina Mihemed Hemîd zarokê Kurd ê Rojavayê Kurdistanê kir. Mezlûm Ebdê pêşwaziyê li derbiderên Idlibê dike û dibêje bi hezaran derbider gihiştine deverên bindestê Qesede. Jimareya penaberên Rojavayê Kurdistanê yên di encama êrîşa Tirkiye de penaberî Herêma Kurdistanê bûne gihiştiye bêhtir ji 20,500 penaberî. Qesede di serbestberdana malbatên DAIŞ'ê de ji kampa Holê berdewam e û herî dawî jî 75 malbat serbest berdan. Dubare silav. Di dîdarekê de li gel Bruno Aubert balwêzê Ferensa li Iraqê Serok Mesûd Barzanî spasiya helwesta Ferensa kir ji bo çareserkirina zarokê Kurd Mihemed Hemîd ku di encama êrîşa Tirkiye de bo ser Serêkaniyê û Girê Spî de bi dijwarî şewitîbû. Serok Mesûd Barzanî di riya Balyozê Ferensa li Iraqê spasiya hikûmeta Ferensa kir ji bo çareserkirina zarokê Kurd Mihemed Hemîd ku di encama êrîşa Tirkiyê bo ser Serêkaniyê û Girê Spî de bi dijwarî şewitîbû. Di dîdareke de li gel Bruno Aubert Balyozê Ferensa li Iraqê, Serok Mesûd Barzanî spasiya helwêsta Ferensa li beramber gelê Kurd û qonaxên cûr bi cûr de kir û got ku Ferensa dewleta perensîp û behayan e. Herwiha Serok Barzanî derbarî çareserkirina zarokê Kurdê Rojavayê Kurdistanê spasiya hikûmeta Ferensa kir ku Mihemed Hemîd zarokê Kurdê Rojavayê Kurdistanê ji mirinê rizgar kir. Ew jî dema ku di encama êrîşa Tirkiyê de bo ser her du bajarên Serêkaniyê û Girê Spî bi tundî birîndar bûbû û laşê wî bi temamî şewitîbû. Ji aliyê xwe ve Balyozê Ferensa li Bexdayê stayîşa rola Serok Mesûd Barzanî kir, tekez kir ku welatê Ferensa rij de li ser perepêdana peywendiyan li gel Herêma Kurdistanê û bihêzkirina dostayetiyê li gel gelê Kurd. Herwiha di civînê de rewşa siyasî ya Iraqê û gurjiya konha li jimareyek bajarên Iraqê heye û dawîn pêşhateyên deverê bi giştî hatine gotûbêjkirin. Her du aliyan tekez kirin ku pêwîst e tevaya kêşeyan di riya diyalogê ve werine çareserkirin. Mihemed Hemîd, zarokê Kurdê Rojavayê Kurdistanê piştî ku bo Herêma Kurdistanê hate veguhestin, li ser fermana Serok Mesûd Barzanî bo welatê Ferensa hate veguhestin, ew jî da ku li wî welatî were çareserkirin. Mesrûr Barzanî Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê civînek li gel şandeka Hikûmeta Norwêc bi serokatiya Notlayn şandeyê Wezareta Derve ya Norwêc bo karûbarê Iraqê û Sûriyê encam da û di civînê de rewşa Sûriyê û Iraqê gotûbêj kirin. Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê û şandeke Hikûmeta Nerwic rewş û guhertinên Iraq û Sûriyê gotûbêj kirin. Mesrûr Barzanî, Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê civînek li gel şandeke Hikûmeta Nerwic bi serokatiya Notleyn, şandeyê Wezareta Derve ya Nerwic bo karûbarên Iraq û Sûriyê encam da. Di civînê de Mesrûr Barzanî û Notleyn dawîn pêşveçûn û guhertinên her du welatên Sûriye û Iraqê gotûbêj kirin û tekezî li ser perepêdana peywendiyan navbera Herêma Kurdistanê û Nerwij de kirin. Şandeyê Wezareta Derve ya Nerwij stayîşa rola Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê di kêmkirina girjiyan li navçeyê kir û got ku welatê wî amade ye peywendiyan li gel Herêma Kurdistanê bi hêz bike û bi taybetî di warê aborî de. Notleyn şandeyê Wezareta Derve ya Nerwic bo karûbarên Iraq û Sûriyê de tekez kir ku welatê Nerwic wê di şandina alîkariyan de bo derbeder û penaberên li Herêma Kurdistanê ne berdewam be. Berdewam Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê dilgiraniya xwe ji pêşveçûnên Sûriyê û bi taybetî yên Rojavayê Kurdistanê dide xuyakirin. Tekeziyê li ser parastina mafên tevaya pêkhateyan li Sûriyê bi giştî û mafên Kurdan di Sûriya nû de dike. Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê di hevdîtinekê de li gel Kenala Frans 24 ragihandibû ku di seredana xwe ya dawiyê de bo Tirkiyê, Serokê Tirkiyê tekez kiriye ku Tirkiye naxwaze guhertina demografî li Sûriyê dirust bibe û Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê hêvî xwest ku guhertina demografî li Sûriyê û li Rojavayê Kurdistanê dirust nebe. Welatê Tirkiyê rawestandina dewriyên xwe li gel hêzên Rûsî li Rojavayê Kurdistanê bo demeke ne diyar ragihand. Medyayên Tirkî ragihandin ku ji ber dirustbûna aloziya vê dawiyê navbera Tirkiye û Rûsiyê de derbarê bajarê Idlibê welatê Tirkiyê ragihand ku ew ê dewriyên xwe yên hevbeş bi hêzên Rûsiyê re li Rojavayê Kurdistanê bo demeke ne diyar rawestînê. Artêşa Tirkiyê di çarçoveya êrîşa xwe de bo ser Rojavayê Kurdistanê hejmara gundên Serê Kaniyê û Til Temir ên Îsa û bajarokê Til Rifetê topbaran kirin. Ji derên xwecihê ragihandin ku doh artêşa Tirkiyê xalên rejîma Esed û Hêzên Sûriyeya Demokratîk li Til El Werd, Rebîet, Xirbit Şiyê û Umm El Kêf li derdora Bajarê Til Temrê kirine armanc. Heman ji deran dane diyarkirin ku topxaneya Tirkiyê bajarokê Eyn Îsa li gundewarê Girê Spî û xwaringehek li ser rêya navdewletî ya M4 topbaran kirin. Fermandarê Giştî yê Hêzên Sûriyeya Demokratîk Mazlûm Kobanê da xuyakirin ku bi hezaran kes ji ber ji derbiderên Idlibê gihiştine navçeyên aram yên di bin kontrola HSD'ê de û got ku tevaya navçeyên me pêşwaziya derbiderên ji Idlibê dikin ji ber ku em hemû Sûrî ne û minete tu kesî bi ser kesê din de nîne. Fermandarê Giştî yê Hêzên Sûriyaya Demokratîk Mazlûm Kobanê da xuyakirin, bi hezaran kes ji derbederên Idlibê gehiştine navçeyên aram yên di bin kontrola HSD'ê de. Mazlûm Kobanê li ser hesabê xwe ya Twitterê bi belavkirina vîdeoyeke gehiştina derbederên Idlibê ji bo deverên li jêr kontrola HSD'ê de ew yek eşkere kiriye. Kobanê her wiha gotiye, ew pêşbînî dikin ku hejmarek zêdetir ji derbederan ber bi navçeyên wan ve biçin. Fermandarê Giştî yê HSD'ê dibêje, tevaya navçeyên wan pêşwaziyê li derbederên Idlibê dikin û tekez kir, ew hemû Sûrî ne û tu ferq û cêwazî navbera wan de tune ye û mafê tu kesî jî nîne ku minetê li ser tu kesekî din bike. Mezlûm Kobanê dibêje, tevaya navçeyên me pêşwaziya derbederên ji Idlibê dikin. Ji ber ku em hemû Sûrî ne û mineta ti kesî bi ser kesekî din ve nîne, tu dîwareke cudaker an meydanên mînan di navbera me de nînin. Ne leşker û ne jî pasewanên sînor kesên derbas dibin nakin armanc. Ji ber berdewamiya êrîşên rejîma Esed bo ser Idlibê ku Rûsya û Îran piştevaniyê li êrîşê dikin bi dehan hezar kes ji xelkê wê parêzgehê koçber bûne. Hêzên rejîma Esed li Idlibê berdewam in li ser pêşveçûnên xwe û herî dawî jî bajarê Seraqib bi temamî dorpêç kiriye. Hêzên rejîma Esed di wan rojên borî de bajarê Me'aretun Ne'man, bajarokê Xantoman û bi dehan gundên li parêzgeha Idlibê ji kontrola grûpên çekdar derxistibûn. Li gorî ku ji derên ragihandinê belav kirine duh pênşemê qesedê 75 malbatên çekdarên rêxistina terorîstî ya DAIŞ'ê ji kampa Holê ku jimareya wan nêzîkî 200 kes bûn serbest berdan. PYD di serbestberdana malbatên DAIŞ'ê de ji kampa Holê berdewam e. Herî dawî jî nêzîkî 75 malbat serbest berdan. Li gorî ji ku jêderên ragihandinê belav kirine, duh pêncşemê qesedê 75 malbatên çekdarê rêxistina têroristî ya DAIŞ'ê serbest berdan. Ev karwanên malbatên çekdarên DAIŞ'ê ku ji aliyê qesedê ve di sala 2020 an de serbest hatine berdan, karwana pêncî ye ku qesedê wan serbest berdide. Ew jî weke PYD dibêje, Tu peywendiya wan bi DAIŞ'ê ve nîne. Beriya demekî jî qesedê 91 malbatên çekdarê rêxistina têroristî ya DAIŞ'ê ji kampa Holê ku jimareya wan 388 kes bûn serbest berdan. Her wiha 111 malbat ku xelkê bajarê Reqayê bûn ji kampa Holê ew azad kirin û belgeya ku peywendiya wan bi DAIŞ'ê ve nîne kefaleta serokê êlên Ereb bû. Qesedê berdewam malbatên çekdarên DAIŞ'ê ji kampa Holê serbest berdide. Piştî ku serok êlên Ereb kefaleta wan dike, berdewam di merasîmên û ahingan de wan serbest berdidin. Ji dema ku PYD desthilatdariya di Rojavayê Kurdistanê ji rejîma Esed wergirtiye, heta weke niha bi dehan serkirde welatiyên Kurd, sivîl ku li dijî nerînên û helwêstên PYD'ê ne, binçav kirine û bi bê dadgehkirin PYD Kurdan zîndan dike û bo ti awayekî razî nabe girtiyên Kurd serbest berde. Çendîn destpêşxerî ji bo dirustbûna nîzîkbûnê navbera PYD û ENKS'ê de hatine pêşkêşkirin û berdewam Encûmaniya Niştîmaniya Kurd li Sûriyê dibêje ji bo dirustbûna nîzîkbûnê navbera her du aliyan de pêwîst e PYD weke bingava yekem û diyarkirina niyazpakiyê tevaya girtiyên Kurd ji zîndanê xwe serbest berdide. Û ji aliyê xwe ve jî PYD dibêje ku tu zîndaniyekî Kurd di zîndanên PYD'ê de nînin û tevî hebûna belgeya PYD red dike ku çekdarê wê Kurd binçav kiribin. PYD ji dema ku kampa El Hol ava kiriye heta weke niha bêhtir ji 2000 malbat û çekdarên DAIŞ'ê serbest berdane. Ew jî di demekî de zîndanên PYD'ê pir bûne ji serkirde û welatparêzên Kurd. Qesede dest bi helmeteke girtina ciwanan li bajarê Reqayê kiriye ew jî da ku wan bi bê leşkeriya xwe ya neçar. Jêderên xwecihî ji bajarê Reqayê ragihandin ku hêzên Qeseda rêbend li derdora bajarê Reqayê danîne, ew jî bi mebesta girtina ciwanan. Weke jêderan daye zanîn ku duh hêzên Qesedê 11 lawên bajarê Reqayê desteser kirin û ew bo leşkeriya xwe neçar birin. Ji bo gotûbêjeke bêhtir û ronahîxistineke bêhtir li ser rewşa deverên Kurdî li Rojavayê Kurdistanê, ez navberê xwe bidime Birêz Mistefa Cuma endamê Polîtbûriya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye. Birêz Mistefa dembaş. Ez ê Pêşveçûnên bajarê Idlibê rêkeftinên ku li wê derê têne kirin bi rewşa kurdî, navçeyên kurdî ve girê bidin. Berdewam dema ku li Idlibê şer û pevçûn in li navçeyên kurdî aramiyek heye. Dema ku şer û pevçûn li navçeyên kurdî hebin aramî li Idlibê heye. Niha jî germiya şer û pevçûnan e li bajarê Idlibê piştî Vê çendê piştî bi dawîhatina şer û tertîpkirina em bêjin rewşa Idlibê çi çaverêya navçeyên Kurdî dike li rojhelatê Çemê Feratê? Wê bike. Silav û rêz bo te û Gelek spas mamosta. Beşdarên spas ji te re jî temaşevanên hêja yê arkê. Bi rastî Rola tiştê li Idlibê îro çê dibe her wê tesîra wê hebe li li Rojavayê Kurdistanê ji ber hundirê Sûriyê di hev girêdaye planên siyasî ta rojî îro jî çi bi nisbetî Kurda be bi nisbetî Sûrî tevayî be tê de dewra Rûsa û Tirka û Amerîka ta rojî îro tiştekî zelal tê de nîne ji bo wilo Ez dibînim ku tiştê çêdibe îro li Idlib xuya ye, wilo tê wilo tê naskirin, xuya ye wek sînaryokî tefahum li ser heye nabênê Tirk û Rûsan. Rûs çavê xwe bigire, ew îcaze bide ji bo Tirk dikaribe hewl bide Hinekî li herêma Rojava û ya dî li derva. Meselê Lîbya û Somal û Nîjerya yanî Tirkiye rolekê dilîze rojê îro yanî tê xuyakirin hinekî ku îcazak jê re heye. Wek wek wa tê naskirin ino em navlê bikin. Hêzên navdewletî dibînin ku ev wek ku ew nav rê dikin hemû kesên ku dijê rejîma Beşar el Esed in îro nav li wan dibe wek terorîst, wek murteziq. Evana yanî çi li Idlib bêne kuştin, çi li derve bêne kuştin. Yanî wed'ekî bi rastî siyasî gelek gelekî lihevketî ye, talî jê re zû zû nîne bawerê min. Ez dibêjim yanî her ku mezin bibe, her ku yanî dewra Beşar el Esed xurtir dibe, Rûs piştgiriyakî bîtir jê re dike. Navdewletî bêdeng in di vê meseleyê de. Dengê wan heye bes di meseleyê însanî de no tehdayî li sîvîla dibe, wê koçberî çêbibe, bi hacet xwarinê ne, bi hacet yanî îdarakî însanî ji wan re. Ez dibêm zêdetirî wê tê helwestê siyasî xurt ne dijî Rûsa û rejîm heye û ne dijî Tirka heye. Wez'ek wilo di heva tê girêdan hîştine ji Tirkiya pişt wa da Îran û yanî wekû tênaskirin hevbendiyakî Rûsî rejîm ku erdê Sûriyê hemû têxin destê rejîma Beşar el Esed. Dimîne li vir yanî rojhilat rojavayê Kurdistanê. Wez'ekî wê taybet heye bi rastî. Îro Emrîkî jî lê ne, Rûs jî lê ne, Tirk jî lê ne. Ev wez'e bi hacetî mualejakî ji noekî dî ye. Hek wez'ê Idlibê safî bû ji hev du, ez bawer im ji nuh ve vekirinekî siyasî li ser wez'ê Rojava dest pê dike. Û ez bawer im bîtir jî wê baş û bi alê ku tefahumekî siyasî navbênê Kurdan û rejîm pêk were ku. Tê de mafê Kurd yanî heta derecakê meqbûl be li cem rejîm jî û her wek ku Kurd dixwazin wer nabe lakin wê li hedekî bê qebûlkirin. Ez wilo bawer im. Baş e Ji bo wilo ez dibêjim yanî tiştê belê. Birêz Mistefa, pirsa sereke di vir de. Ji mêj ve Erdogan dibêje ku ew ê bêhtir ji milyonek penaberên Sûriyê li wan deverên ku ew dibêje aram wê bi cî bike. Niha şer li Idlibê dest pê kiriye. Pêla derbideriyê dest pê kiriye û jimareyeke gelek jî gihiştine navçeyên bin destê Qesede de û Qesede jî pêşwaziyê jî li wan dike. Di vir de em karin bêjin prose bi cîkirina derbider yan ku penaberên Ereb li navçeyên Kurdî dest pê kiriye. Ez ne bawer im bi wî rengî çêdibe. Bi nisbetî Efrîn belê wa ye lê bi nisbetî derê dîn ne temamen ku îro plan ew e ku wa xelkê wir wînin wînin rojhilatî Firatê. Tiştê ku gihîştê aliyê Qesed û li wir têne qebûlkirin ez bawer im Nikarin jê birevin bin navê no meselakî însanî ye û mecbûr in wan qebûl bikin û yanî di vî warî de tê. Wek nêrînê min ez nabînim ku heta niha ev mesele bi nisbetî rojhilatî Furatê dest pê bû ku xelkê Idlibê wînin lê deynin. Bi nisbetî Efrîn çêdibe. Nisbetî alê Şehba jî wê çêbibe bes li Şerqî Furat ez ne bawer im heya niha wek îcazakî dewlî jê re hebe ku ku wan lacînê Idlibê hemû wînin wînin yanî Kurdistana me yî Rojava. Baş e birêz Mustafa di demê ku hevkêşa Sûriyê roj bi roj aloz dibe hindek alî dibêjin berev çareseriyê ve diçe lê weke xuya ye li ser erdê şer û pevçûn nakokiyên Tirkiye a Rûsya ji aliyekî ve Rûsya û Amerîka ku rûbirûyê hev dibin li navçeyên Kurdî behsa nêzîkbûneke tê kirin ku nêzîkbûna navbera PYD û ENKS de ye. Ti çawa vê nêzîkbûnê dixwênê gelo gihiştiye Ketiye çi qonaxê de piştî ku Enekese biryar daye ofîsên xwe li Rojavayê Kurdistanê vekê. Bawer im negihîştî ti astekî zêde bilind, lakin ew danûstandin heye. Gav ne yanî îcabî ne çi ji alê encûmen û çi ji alê yanî Qesedê. Ez bawer im wê ev xweşiya hanê berdewam bike. Ji ber ku yanî parçeyeke ji daxwazên Amerîka û Rûsan û xeyrî wa jî ku Kurd wextê ku yeketiya wan e siyasî, ewlhevkirina wan e siyasî, nêrîna wan e siyasî bibe yek, eva dikeve xizmeta pirsa Kurdî û dikeve xizmeta yanî hebûna Amerîka jî li wê derê ji bo ku bîtir meqbûltir bibin ji ber ku ew jî yanî heku yanî ez wan nabînim teb'en ez dibêjim lê heku mentiqe hemû kete dest Beşar el Esed yanî Amerîkî ya dibe bikişên ya dibe di rû de bisekinin heta Tirkî jî wilo. Fe ez dibînim yanî ev gavekî gelek îcabî ye. Encumena Niştimanî Kurdî ofîsê xwe vekirin ev hêja ye. Lê negihîştî bi bawerê min yanî zirûfê wê ew ez nav lê bikim îmkaniya ew tefahuma bilind ji bo ku yekbûnekî siyasî Kurdî bi serî bibe hîn temamen negihîştî wê qonaxa hanê. Lê berdewam e danûstandin. Piştgiriya yanî navnetewî jê re heye, çi Amerîkî bin, Fransî bin, Ewropî wan bi taybetî piştgiriya vê gava ha dikin û mero dibîne yanî baş e yanî ji berjewendiyê gelê Kurd e û ji musteqbelê pirsa Kurdî re gavekî gelek hêja ye bi rastî. Baş e Lê birêz birêz Mistefa. Hîn jî cardîn bes bibûre hîn jî ji aliyê PYD ji aliyê Qesedê yanî Ji aliyê wê mecmûa ku girêdayê bi mefhûmek siyasî, ji wan hinek gavine dînê îcabî tê xwestin ku weke bîtir xweştir bibe, serrastir bibe, îmkaniyet tefahumê jî bîtir vebe. Baş baş e birêz Mistefa. Te got ku ev nêzîkbûna Kurdî wê bikeve berjewendiya Amerîka de jî. Amerîka wê çawa ji vê nêzîkbûna navbera ENKS û PYD de qazanc bike, sûdê wergire ku Amerîka bi xwe eger bixwaze fişarê bike, di şev û rojeke dê wê nêzîkbûnê çêke û ser erdê jî bi cî bike. Êna yanî Emerîka xwestiye berî niha jî xwestine û niha jî dixwazin û va şanda Encûmena Niştimanî Kurdî li Tirkiyê bi James Jeffrey re jî civiyan. Emerîkiyan her xwestiye berî ku şerê Rojava dest pê bike Tirkî yanî destêwerdanê bike wê çeqe jî hatibû xwestin lê nakir yanî PYD ew gav navît. Îro yanî belkî dewra Qesed tevlî ku leşkerin lê dewra wan e siyasî îro bîtir berz dibe. Ewna îro weke edî bîtir me'nî ne bi vê meselê. Ev jî ji Emrîka re baş e ji ber hebûna wê girêdaye bi rastî ku wed'ê kurdî jî serrast bibe. Wextê ne wa be yanî hicetê rejîm jî xurtir dibin ku destêwerdanê îcar li Rojavayê Kurdistanê bike. Yanî piştî Idlibê ji xwe yanî her însanek ku dizanibe piştî wed'ê Idlib serî bibe her rejîm gotê berî niha jî gotê wê bixwaze yanî Ku Rojava jî têxe min destê xwe. Li vir yanî helwesta Qesad PYD wan gelek zeîf dikeve. A Kurdî hemû zeîf dikeve. Îzan li vir tefahumekî siyasî lazim e ku wed'ê Kurd baş bibe. Li vir dewra Emrîkî gelek xurt e. Hebûna Kurd bi rengê ku li hevdu be û yekbûnek siyasî hebe, mewqifê Emrîkî jî xurttir dike. Û misteqbelê kurdî ez wilo bawer im yanî ji alîkî ve hatê girêdan bi hinek stratejiyatê Emrîkî li herêma navîn çi bi nisbetî Başûr be, bi nisbetî Rojava be, heta bi nisbetî Iraqê bi temamî jî îro tiştine hene bi rastî gîd hev girêdaye heko heko yanî îmkan jê re ji hilûlnê meqbûl re çênebe ev wed'îhanê wê bîtir yanî germtir bibe wê serîşî wî zêdetir bibe yanî mewqifê dewlî li vir yanî bi hacet in bi rastî ku xwe zelal bikin di vî mewdû'ê han de wê çi bikin Wê wez'ê wan çi be, wê helwesta wan çi be? Va va berlemanê Iraqî gotê divê Emrîkî derên. Meselen li vê derê yanî teba ez ez nabêjim wê Emrîkî bikişên, her wê tefahum bi hikûmetekî re çê bikin. A berleman dibîne helakî girêdaye bi misteqbelê wez'e re. Lê yanî hebûna Emrîka li herêmê bi rastî yek ji berjewendiyê gelê Kurd e jî û ewna jî wa dibînin Planê wan e di rojê pêş de hinek jî girêdayê bi wed'ê kurdî be, pêşketina wed'ê kurdî be. Yanî kaxeza kurdî îro kaxezek gelek muhim e, gelek xurt e ku bê bikaranîn ji aliyê Emrîka, ji aliyê navnetewî ez bawer im ji kurdan jî wê baş be û bi nisbetî Baş e Birêz Mistefa, Birêz Mistefa. Wê musteqbel baş be. Ev ev nêzîkbûna ku tu behs dike û tu dibêje girîng e ev nêzîkbûna Kurda wê weke kerteke fişarê ya gelekî bihêz were bikaranîn. ENKS û PYD aliyek hêza wê li ser erdê heye û aliyek nûneratiya siyasî dikir ser astê navdewletî, Cinêv di opozisyonê de ye, danûstandin navdewletî de ye. Her du alî wê ji hev nêzîk bibin. Bi nerîna te ENKS wê baweriya xwe bi PYD'ê benê ku li ser erdê hukm bike yan jî PYD wê baweriya bi ENKS'ê benê ku li ser astê navdewletî nûneratiya wê bike. Na ez dibêjim yanî ev danûstandin îro gerek wana bigîne tefahumekî siyasî ya vegerin ew rêkeftinên ku berê heye Hewlêra yek û du û ya Duhok ya jî tiştekî nû bi îşrafa Serok Mesûd Barzanî ji ber îro mercihê Kurda ye îro qiyada siyasî li wir yanî rola wê gelek xurt e îmkaniyatê wan gelek xurt in dikarin dewrekî esasî Bi piştgiriya Kurd û pêşketina yanî tefahumatê navbînê Kurda de îro dewra wan gelek muhim e. Li vê lê ez dibêjim yanî ne bes ino PYD û encûmen bi hev hinekî şîrîn bibin û kendî wez'ê Kurd çêbû. Na. Yanî ev nuh erdiya tê avakirine ku li ser wêna ji nuh ve diyalog dest pê bike, danûstandinekî ji nuhekî bilind dest pê bike ku bigihînin tefahumatê Di girêdayî ji bo misteqbelê Rojava. Eku ne wa be ji xwe yanî eva gavek îcabî ye wela serî ji bo hinekî întîaşeke nav mileta çê dike no kesî kurd. Birêz Mistefa we gelek rêkeftin bi serperiştiya vê dirê Herêma Kurdistanê serokatiya wê îmze kirine Hewlêr yek, Hewlêr du, Duhok lê PYD ew rêkeftin bi cî nekirine. Vê carê çi gerentî heye ku pabendê wan rêkeftinan bê? Ango corê rêkeftinê heta niha navbera ENKS û PYD de nehatiye xuyakirin. Wê rêkeftinê berê bigirin yan jî rêkeftineke nû wê were dayikbûn? Belê, feqet feqet tiştê ku îro tê xwestin. Yanî daxwazekî navnetewî ye eva yek. Ya duduyan zirûfê îro ku Kurd tê de ne ne wek ê berî 4-5 sala ye. Wed'ekî nû bi ser Kurda ve tê. Divê Kurd îstîsmar bikin. Heku ne wa be wed'ê Kurd wê car dîn xerab bibe bi rastî û di nav destê PYD tenê de wê têk biçe ye. Ez eşkere dibêjim Yanî Kurd li Rojava bi alîkariya Başûr dereca yekê pişta hemû Kurd piştgiriya vê gavahanê bikin ku bigihînin tefahumatnê muhim mistewa wê gelek bilind be, girêdayî be bi helwesta siyasî ya Kurdî û daxwazên siyasî yê Kurdî va. Heku ne wa be ji xwe ev danûstandin yanî wek min got yanî Piçekî şîrînî dixuliqîne bes yanî tiştekî zêde tune. Dibe dibe ji wilo derbas bibe. Dibe bike a dîn ku ku îcar Kurd wê çaxê wê bibin reqemekî gelek muhim li Rojava û ji ber Rojava yanî cîkî gelek girîng e bi rastî. Pirê caran bi nisbetî îmkaniyatê lê heye îqtîsadê wê na aborî bi nisbetî yanî îmkanatê ku ji Rojava dewleta Sûrî li ser wê xwedî dibû eva gişî Rojava ye. Rojava îro gelek muhim e. Piştra yanî ne wek ku xelk dibêje melyon û nîv û du melyon in. Kurd li Sûriyê ê ku bi kurdî diaxifin nêzîkî 5 melyon hene. Bes pê şeş heft melyon dînê Kurd hene ku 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 Sûriye bîtirê xwe bîtirî 60% esasê xwe Kurdî ye. Fe li vir yanî wed'ê Kurd gelek muhim e feqet girêdaye ba tefahumatê ku navbêna hêzên siyasî Kurdî de bi nisbetî her du kitlê esasî em bêjin encûmen û qesed û heku rêveberiyê heku çi navî lê bikin tevdem e. Elmuhim bi bi wî aliyî re heku ev tefahumat çê bibin hemû partiyê dîn xwe li dor vê gavahanê wê girêdin û ez bawer im yanî wed'ê Kurd zû zû tecawuz nema dibe. Jî weke mehebendîke serbixwe kar kirin. Aliyeta karkirinê ango qonaxên bê yê vê rêkeftinê qonaxên bê ji karê ENKSê re piştî vekirina ofîsan çi ye? Yanî berîkî divê yanî cê xwe bigirin yanî partiyên me encûmen û partiyên encûmenê jî divê me xatirê xwe vekin. Pêwendiyên wan îcar vegerin xurt bibin li gel xelkê wan, li gel cemawerê wan, li gel yanî heval û dost û birayê wan ku wed'ê wan serrast bibe di karê xwe yê siyasî de. Ew ya yanî îro yanî wek gava pêşî bi nisbetî piştî vekirina ofîsan eva jê tê xwestin ku yanî ev wed'a ji bo ji bo ku xelk bibîne no ev gavekî rast e, gavekî li pêş e, gavekî ku gor qenaetê wa ye ku xelk jî car xwe li pêş xwe xwe li dû yanî vê helwesta siyasî bigire û dehm bike ku karibin îcar bigihînin astekî baştirî wilo. Baş e, birêz Mistefa. Ev nêzîkbûna ENKS û PYD weke ku ENKS dê xuyakirin ji bo doza Kurdî ya bi destxistina mafê Kurdan e, parastina netewa Kurdî ye. Rast e yan ne? Belê. Baş. Pirsa sereke di vir de. Qesede li gel Rûsye, Amerîka rêkeftin îmze kiriye ku heta 32 kîlometre ji navçeyê sînorî bi Tirkiyê ango sînorê Tirkiya dûr bikeve. Eger 32 kîlometran dûr bikeve bêhtira navçeyên Kurdî bi sînor ve ne. ENKSê vê nêzîkbûnê li ku dirê li PYD re bike? Gelo wê rêveberiya navçeyên Erebî bike? Navçeyên Kurdî namîne bin destê PYD û QSD'ê de. Cihê vê rêkeftina ango nêzîkbûna ENKS'ê behs dike, ku der e? Piştî 32 kîlometran e yan nava 32 kîlometrên sînorî de ye? Na ew 32 kîlometr girêdayî bû bi Serê Kanî û Girê Spî. Ne bi nisbetî Rojava hemû ye. Ew ji xwe re Tirkî tişkî dî dihesiband wê heku jê re heku jê re hatibe qebûlkirin ji aliyê Emrîkan, Rûsan û wan. Ji xwe Tirkî wê berdewam biba û û ew êrîşê xwe nasekinand û bixwastiba Rojava hemû têxe bin destê xwe. Ew îcaze nîne. Li vir ev tiştê ku îro tê xwestin bi rastî. Ez dibêm yanî wez'ê Kurd hatê girêdan nema bi 32 kîlometra ba, hatê girêdan bi tefahuma Kurdî re. PYD jî ji alê xwe ve çê nabe biryarê bi şer û biryarê aştiyê û biryarê ku çi warî dabe ji cem xwe tenê ve bisînê. Ji niha wê ve di danûstandina de dibe ew danûstandin pêş kevin û piştî wêna her biryarekî bi nisbetî wed'ê Kurd dibe bi rengekî hevbeş bê standin. Çê nabe terefek bi tenî xwe gava xwe di vî warî de bavêje lê yanî ev meselakî girêdaye bi mesîrê miletê Kurd ve. Î ku xelatiyê di vê de bike ew tehmûla mesûliya tarîxî dike li û li serê wî bê bê teqandin rojekê. Fe li vir dibêm yanî divê erdiyak jê re bê çêkirin. Him erdiyak ji tefahimê re, him pêwendiyên siyasî li derve bi Rûsa re, bi Emrîkan re, bi Ewropiyan re yanî hinek gav têne xwestin çi di warê siyasî û çi di warê praktîk li hundirê roj ava di îtarê wan tefahumatê ku wana bigînê wê asta hanê bi rastî. Xeyrî wilo ez bawer im wê cardî feşelê bide û wê wetayê Kurd têk biçe bi rastî. Baş e birêz Mistefa, me behsa tevaya navçeyên Rojavayê Kurdistanê kir ji vê rêkkeftinê, ji vê nêzîkbûnê siyaseta Amerîkî, Rûsî lê Efrîn bi yek carî nehate behskirin. Gelo Efrîn ji dervî vê rêkeftinê ji ji dervî ve bazarê ku têne kirin li navbera Rûsya û Amerîka de li navçeyê rêkeftinên ku dikin yan jî krîza wê bi serbixwe tê çareserkirin? Mixabin, mixabin ew yanî dema ku ser re derbas bûye ji bo wilo inkî ew wez'a jî îro îmkaniya mualeceyê ji yê re zehmet e, ne bi ecelebûn îmkan jê re vedibin lê Şerqê Furat bi rastî ew îmkan jê re vekirî ye hîn. Ji bo wilo yanî behsa Efrîn bîtirê caran hinkî qels tê ew li paş dimînê. Lê heko heko wek ku wek ku xute heye wek ku meriv jê fêm dike ino rejîm ji ji Ferat û bi xerb ve hemûyî divê têxe bin destê xwe û têkeve danûstandeneke Kurdan ve. Ewa dimîne girêdaye bi wa tefahumatan û bi nisbetî çareseriya siyasî ji wed'ê Sûrî re musteqbele piştî saleke du ye sê ye wed'ê Sûrî hindirê wê tiştê yanî problemê ku hene hemû di wê ve girêdayê. Na hebûna Tirkê, Tirkê rojê bîsî yanî aliyatê nû derbasî hindirê Sûriyê dike, beynema ne şer dike û tefahum jî bi Rûsan re heye, Rûsan îcaze daye wan cîne dîn bixebitin, herne Lîbya herne derekî dîn û li vir tişkî nake, di bin destê wê re leşkerên rejîmê derbas dibe, erdê dibe, her tiştî dike, gotina dikin emeliyen tiştek li cem wan nîne. Fe ez dibêjim yanî wed'ek heye bi rastî girê daye Belkî wa tefahumatê bilindtir çi Cenêv be li derek dî be yanî li Umar Mutehîdê be li mam bi nisbetî çareseriya siyasî a ku ji Sûriyê re weko biryara 2254 ez dibêjim gor wêna wek Sûriyê taliya talê mualecakî ferehtir jê re lazim e wetê wa jî bibe Ez wilo bawer im ji xwe yanî divê Tirk jî ne li hundirê Sûriyê bin û xeyrî wan jî ne li hundirê Sûriyê bin û. Birêz Mustafa dawîn pirsyar. Efrîn weke te behs kir krîza wê bi tena xwe were çareserkirin navçeyên din jî nêzîkbûn navbera wê de tê kirin. Di demekî de ku behsa wê çendê dike hêzên Rûsî li Girê Spî ser sinûr Berev aliyê Kobanê rewşa Kobanê çi çarenivîs çaverêya Kobanê dike, gelo Tirkiyeyê qonaxa duê ji plana xwe bi cî bike ser erdê yan na? Wellahî bawerê min îmkan niha jê re nîne ila ku ji nuh ve tefahumekî nuh nabênê Rûsan û Tirkan û destê rejîm jî tê de hebe wê çaxê Wez'ê Kobanê dikeve xeterê. Lê heya niha bi qenaetê min wek ez jê fêm dikim ne di xeterê de ye û ew îcaze nîne ku niha Tirkî derbasî wir be. Eger heye di pêşeroj de eger ku rêkeftin navbera Rûsya û Tirkiye de hebe. Warê de, her tişt warê de heko yanî te dê her du dewlet jî girêdayî ne û alem giş waye hemû dewlet wan e girêdayî ne berjewendiyê xwe yê siyasî, aborî, parastinî, leşkerî bi wê ve girêdayî ne. Niha bi nisbetî wez'ê ku heye Rûs li cem wê na gava yekem li cem ku rejîm vegere erdê Sûriyê hemû têxe bin destê xwe. Heko ev be. Ez bawer nakim Rûs îcazeyê bidin Tirkan îca herin têkevin derekî dîn wed'ekî nuh bê çêkirin yanî xerabûnekî nuh tê avakirin problemek zêdetir dibe. Ez ne bawerim Rûs îro di vê qenaetê de ne ku wilo bikin. Lê lê niha ev sînaryoyê Idlib yanî ez hîn jî baş pê nizanim he ku fe'len sînaryo ku wiha be Îhtîmalek heye ku Rûs çavê xwe bigirin ji cîna dîn ji mesleha Tirkiyê re ji bo ku yanî wê razî bike ku Idlibê bistîne têxe destê Rûsî. Gelek spas ji bo wî birêz Mustafa Cuma endamê Polîtbîroya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye ku tu li gel min bûyî gelek spas. Hatina penaxwazên Rojavayê Kurdistanê bo Herêma Kurdistanê berdewam e. Doh Pêncşemê Navenda Hevbeşî ya Krîzan ya Herêma Kurdistanê li ser malpera xwe ya fermî belav kir ku 40 kes gehiştin Herêma Kurdistanê. Bi wê yekê jî hejmara penaberên Rojavayê Kurdistanê piştî destpêkirina operasyona Tirkiyê di nehê cotmeha 2019 de heta ku weke niha gihiştiye 20,545 penaberî. Şaxê Yekîtiya Xwendevan û Ciwanên Demokratî Kurdistanê Rojava li welatê Nimsa kursa fêrbûna saza Kurdî vekir û ragihand ku her kes dixwaze beşdarê wê xulê bê navê xwe tomar bike. Vîrusa Korona bandoreke nerînî li ser aboriya Sûriyê çêdike û dibe ku bibe sedema kêmbûna 50% ji aboriya rejîma Sûriyê. Vîrusa Korona dibe ku bibe sedema kêmbûna 50% ji aboriya rejîma Sûriyê. Lêkolînên aborî hişyar kirin ku dibe bandorên nerînî ji sedema vîrusa Koronayê ya Çînê li ser aboriya Sûrî çêbibe. Lêkolînerê aborî Macid Şerîf ragihand, dibe ku aboriya Sûrî 50% paş bikeve ji ber krîza li Çînê û guman e ku bêhtir ji sê mehan Çîn sînordar bibe ta ku nexweşiya Korona belav nebe. Şerif aşkere kir, ji ber ku bêhtir 60% rejîma Sûrî hilpirînê li ser welatê Çînê dike û paşketina aborî li Sûrî vê di sê meha de diyar bibe. Eger krîza Çînê berdewam bibe, vê li bazarê nirx û kelûpelên Çînê giran bibe. Tê zanîn ku hikûmeta Sûriyê hemî kelûpelên xwarinê û parçeyên elektronî ji welatê Çînê werdigire û ji ber krîzê, rejîma Sûriyê sê mehan hemî pêdawîstiyên xwarinê paş xist. Çend navendê lêkolînên aborî tirsa xwe ji bandora krîza Çînê ji ber vîrusa korona li ser aboriya piraniya welatên cîhanê diyar kirin û ajansa Bloomberg ya nûçeyan û karûbarên aborî guman dike ku ji ber vîrusa korona vê zirarên aborî li ser cîhanê bêhtir ji 160 milyar dolarê Emrîkî be. Hêjayê gotinê ku welatê Çînê di 12 mehê berçelê de li bajarê Wuhan yekemîn hala nexweşiyê ragihand. Tenha jimara welatiyên ku jiyanê xwe ji ber nexweşxaneya korona dest dane gihîştiye 564 welatiyan. Piştî kuştina Bexdadê îro Koşka Spî kuştina rêberê rêxistina El Qaîde Qasim Rîmî ragihand. Îro Koşka Spî kuştina damezrêner û rêberê rêxistina El Qaîde Qasim Rîmî û cêgirê wî Eymen Zuhar Zawahirî ragihand. Li gorî daxuyaniya Koşka Spî ku bi fermana Serokê Amerîka Donald Trump hêzên dijî tîrorê li welatê El Yemen serok û cêgirê rêxistina El Qaîde kirine armanc. Daxuyaniyê ser bar kir ku kuştina Rîmî dikeve xizmeta welatê Yemen û cîhanê tevayî de. Welatê Tirkiyê ragihand ku egereke mezin heye di dema Adara bê de ku di meha Adara bê de gereke nû ya danûstandinên asîstane derbarê rewşa Sûriyê were lidarxistin. Di kongrekî de Li Enqere Brahîm Kalin berdevkê Serokatiya Tirkiyê eşkere kir ku egereke mezin heye her sê welatên gerentor, Îran, Rûsya û Tirkiye gereke nû ji danûstandinên esîtane derbarê Sûriyê encam bidin. Herwiha Kalin tekez jî kir ku got ku tu guhertin di her du rêkeftinên Sûdçî û esîtane de derbarê Sûriyê çênebûye, derbarê dirustbûna pêla derbideriyê jî Ji ber berdewamiya êrîşan rijêm, Kalin got ku Tirkiye wê rê li pêşiya pêla derbideriyê ji Idlibê bigire û garantiya mana sivîlan li deverên xwe li Idlibê di rêya rêxistinên hewarçûnê ve jî bike. Di encama berdewamiya êrîşan rijêm û Rûsya li ser bajarê Idlibê bi dehan kes bûne qurbanî. Çalakvanan di nava Idlibê de ragihandin ku balafirên şer yên rejîm û Rûsya bi mûşek û topên giran rojhilatê bajêr kire armanc û di encamê de jî 35 sivîl navbera kuştî û birîndar derketin. Weke heman çalakvanan dane diyarkirin ku derengiya şeva borî balafirên şer yên Rûsyê bajarokê Tiftnez û Beniş û Sermîn û her du gundên Mearet Nehsan û Qimeynas armanc dikirin û di encamê de jî zarokek hate kuştin û sê kesê din birîndar bûn. Serbarî gihiştina ziyanên madî yên mezin ser mal û milkê welatiyên wê deverê. Şandeyê Tirkiyeyê her dem di Neteweyên Yekgirtî de di civîna Encûmena Ewlehiya Navdewletî de derbarê Sûriyê de got ku welatê wî xwe ji bajarê Idlibê venakişîne û xalên xwe yên çavdêriyê jî bi cih nahêlê. Şandeyê Tirkiyeyê her dem di Neteweyên Yekgirtî de got ku welatê wî xwe ji bajarê Idlibê venakişîne û xalên xwe yên çavdêriyê jî bi cih nahêle û vala nake. Doh Pêncşemê di dema lidarxistina civîna Encûmena Ewlehiya Navdewletî de derbarê rewşa Idlibê, Ferîdon Sînîrlî Oxlo şandeyê Tirkiyeyê herdem di Netewên Yekgirtî de ragihand, Her êrîşek li ser ewlehiya Tirkiye û leşkerên wê li Sûriyê were encamdan, Tirkiye wê bersivê bide û bêdeng namîne û got, Ji mafê Tirkiyeyê berevaniyê di ber xwe de bike di egera her êrîşekê de. Herwiha Oxlo da zanîn ku Encûmena Ewlehî di gelek civînên xwe de behsa binpêkirin û tawanên cengiyên ku ji aliyê rejîma Esed ve hatine encamdan û bikaranîna wê ji çekên kîmawî yên qedexekirî, herwiha rewşa mirovî ya xirab li Idlibê ji ber êrîşên hovane yên rejîm û Rûsyê li bakurê Sûriyê kiriye. Lê tevî van gotobêjiyan jî tu guhertin di rewşê de çênebû, lê belê rewş xirabtir bû û metirsî jî zêdetir bûye. Girêdayî vê mijarê Mewlûd Çawîşoglu, Wezîrê Derve yê Tirkiyê ew jî ji alî xwe ve ragihand ku welatê wî wê di hewlên xwe de berdewam be û bi tevaya karînên xwe re be ji bo rawestandina kareseta mirovî li Idlibê. Oglu tekez jî kir ku biryara roja şemiyê şandeke Rûsî Pleblind seredana Tirkiyê bike û li gel wan rewşa Idlibê û dawîn pêşhateyan gotobêj bike. Doh Pêncşemê Encûmena Ewlehiya Navdewletî li ser daxwaza Brîtanya û Amerîka û Ferensa civînek awarte derbarî rewşa Idlibê li dar xist tê de daxwaza rawestandina şer û tundûtûjiyê li Idlibê û gerentiya parastina sivîlan ji êrîşên rejîm û Rûsyê kir. Wezîrê Derve yê Rûsyê eşkere kir ku her du hêzên Rûsî û Tirkî hewl didin ku rewşa Idlibê li ser erdê çareser bikin. Di kongreyekê ya rojnamevanî de li Meksîk Sergey Lavrov Wezîrê Derve yê Rûsyê ragihand ku welatê Rûsyê di peywendiyên xwe de li gel Tirkiyê derbarê rewşa Idlibê berdewam e û rêkeftin derbarê vê yekê de navbera me û Tirkiyê de heye û pêwîst e Tirkiye pabendiyê bi xalên rêkeftinê bike. Bi vê awayê em gihiştine dawiya bultenê, berî bi dawî hatine jî dubare ser nûçe. Serok Mesûd Barzanî spasiya hikûmeta Fransa ji bo dermankirina Mihemed Hemîd zarokê Kurd ê Rojavayê Kurdistanê kir. Mezlûm Ebdê pêşwaziyê li derbiderên Idlibê dike û dibêje bi hezaran derbider gihiştine deverên bindestê Qesede. Jimareya penaberên Rojavayê Kurdistanê yên di encama êrîşa Tirkiye de penaberî Herêma Kurdistanê bûne gihiştiye bêhtir ji 20,500 penaberî. Qesede di serbestberdana malbatên DAIŞ'ê de ji kampa Holê berdewam e û herî dawî jî 75 malbat serbest berdan. Her şad bin.